Dem baş bi zimanê kurdî bixwîne û binivîsîne. Çawa tîpê e tê bilêvkirin? E, et, etû, etûn, etûn, e, ev, evî, evîn, evîn, e, em, emp, embe, embe, e, el, elo, elok, elok, e, er, erd, erd, e, ew, ewr, ewr, e, eb, ebr, ebrî, ebrî, e, en, enî, enî, e, el, ela, elav, elave, elave, e, ez, ezm, ezma, ezman, ezman, e, en, ena, enan, enana, enanas, enanas, e, ew, ewş, ewşa, ewşan, ewşand, ewşandî, ewşandî. Heger kêfî we ji fîlm re hat, bişînin ji hevalên xwe re, min bişopînin li ser YouTube, Facebook. Spas.